Temaşevanên me da ku em agahiyên bêdetir derbarê vê mijarê de bigirin niha bi me re Rêveberê Buroya Dirav û Dayînên ya Navendî Birêz Rênas Hemo bi me re hazir e. Birêz Rênas dema te xweş be yanî we di îro ragihandibû li ser malpera xwe ya fermî ku hûn ê sibe dest bi radestkirina fatoreyên genim yên cotkaran bikin. Gelo wê makînazmeya radestkirinê bi çi awayî birêve here? Ehlen serçav, hewa kekê bi xêrîn. Berê em û nivîsgeha diravî ya dayînê ya navenda merkezî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê me îro ragihand û sibe em dest pê bikin fatîreyê mûsemê mihasê 24 a de em tewzî bikin. Teb'an ev fatorana hesib tewlîdatê yê ji me re hatine ya şirketa Tetwîr defaat in, ser defaat hejmar tê. Çi dema defa hejmar tê tê tetqîqkirin û tê cudakirin, firizkirin dû re em dest pê dikin û em diwezihînin. Ev tewzîa hanê tê belavkirin ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi temamî çi li ofîsê min ê li Furu'a bin û ya navendî bin. Birêz Rênas ez dixwazim vê pirsê bikim gelo wê radestkirina fatoreyan tenê wê li navenda dirav û dayînê werin radestkirin an jî wê li ew navendên ku cotkaran genimên xwe lê yanî genimên xwe dabûn wê li wê deveran werin radestkirin yan jî tenê li navenda dirav û dayînê? Na mamoste wê tenê li nivîsgeha diravî ew ê tenê bê teslîmkirin. Belê wê heta çi qêsî wê dewam bike gelo yanî ev radestkirin we gotibû jî daxuyaniya xwe jî we gotibû ku wê li ser çend beşan were dabeşkirin. Gelo yanî wê lîsteya we ya navan kengî derkeve û ya dinê jî dê heta kengî dirêj bike ev yanî ev projeya yan jî radestkirina we? Mamoste ya neşira me jî kê ana derketî jî kê beya rubek saetê jî kê me da nexwekirin ser mewqeyê min yê nivîsgeha diravî temam û ji bo dirêjkirbûna wê jî kê wek em ke mekteba nexid nivîsgeha diravî Yanî çi tewlîdatî dest pê dikin em diwezîînin. Erê yanî wê heta kengî dirêj bike birêz Rênas? Em ku mekteba a diravî wan em hazir in jê re. Bes dîsa em dubare dikin û çi tewrîdatê ji me re tên, defeat ji me re tên. Weka da defea ê Iqlîmê Cezîrê, ê Sewam'a heye, ê Iqlîmê Furat ew jî kê keza kê emir kê ser defeata ji me re tên. Dema çi defeê ji me re tên em dest pê dikin û em diwezîînin. Yanî em risalaya yanî kengî dirêj bike hîn heta hemû xiyayê bes yanî nav dirêjbûna zêde ye. Yanî li gorî sala par cotkar henkî dilgiran in ji ber ku sala çûyî hinkî denegmayîn di di wergirtina fatoreyên xwe de man. Îsal we ti an jî tedbîrên nû an jî ew ê wegirtine? Mamoste ez bo vê mijara hanê dîsa jî kê weke mekteba neqê nivîsgeha diravî me me Destpêkê de me ragihand jî kê em girêdayî defaatan e. Fewatîr dema ji mer tên em gor xwe sîstema xwe nizama xwe em gişî dikin ser astekê û em bela dikin li hemû mekatibê xwe. Belê, ti têbîniyên we an jî gotinên we ji cotkaran re berî ku hûn dest pê bikin hene gelo? Wala ji bo vê mijara anê tenê me dixwest çi kesê îro rû weridan dibin ser navê xwe yanî ew ke sahbê eleqe divê ew xwe bê îstîlam bikin. Dema ke tune bijî kê beraqe wekalet divê wekalet bi war hebe bê îstîlam kirin. Yanî ew sala çû hinek pirsgirêk çêbûn ji bo xwediyê wan ne hazir bû hinekê wefat kiribûn. Ev bû û şixulê pirsgirêkekê li ba me. Yanî hêvî neme îsal jî kê divê ev tiştaya dubare nebe ji ber me berê me ragihandiye û çi kesê weridan dibe ya ser navê wan be ya ser navê wekîlekî wan be û kefaletek war ya wekîla. Ew wekalet an jî kefîl li kwî derê cotkar dikarin serdana kwî derê bikin ku vê wekaletê derxînin gelo? Mehkemê de. Belê, berpirsê Buroya Dirav û Dayînê ya Navendî Birêz Rênas Hemo tu bi me re bû te gahiyên dawî bi me re parve kirin gelekî spas ji bo te.